Dem baş ji Studya Rêbaz wê bultenek nû ya nûçeyan ji were were pêşkêşkirin lê destpêkê giringtirîn ser nûçe. Kamîran Haco dibêje ku çareya herî baş ji Kurdan re federalî ye, têde wê mafê hemûyan parastî be. Bo cara duyem pizîşkek li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate revandin. Çekdarên PYD'ê hejmarek din ji çekdarên DAIŞ'ê yên di zîndanên xwe de serbest berdan. Carek din dem baş. Kamîran Haco endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê dibêje ku çareya herî baş ji Kurdan re federalî ye têde mafê hemûan parastî be û li Efrînê divê Tirkiye bi roleka baş rabe û Efrîn her dê vegere Sûriyê. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di çarçoveya beşdariya xwe de di Korbenda Hewlêrê ya yekem de behsa hejmarek xal derbarê rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û federalî û binpêkirinên Efrînê û pêşhata û guhartinên dawiyê li Rojhelatê Feratê li Rojavayê Kurdistanê û rola Herêma Kurdistanê û Rûsya û Tirkiyê di krîza Sûriyê de kir. Kemîran Haco endamê Polîtbûroya PDKS'ê û Serokê Komîta Derve ya ENKS'ê ragihand ku çareya herî baş û guncaw ji Kurdan re federalî ye, tê de mafê hemûyan parastî be. Navborî behsa Moskow û piştevaniya mafê Kurdan kir û got, Derbarê mijara federalî nerîna Rûsya ne wekî berê erênî ye û ew têkiliya xwe bi Rûsyê re nabirin, ji ber ku Rûsya yek ji welatên girîng e di krîza Sûriyê de karîbû bibe bandor û aktîf. Haco amaje pê kir ku têkiliyên wan bi Rûsyê re baş in û dosyeya Sûriyê bi şer çareser nabe û herdem wan bi Rûsyê re gotiye, ji ber ku Rûsya li şoreşê wek terorê dinêre û ew yek nerast e û wan jê xwestiye ku bi çavekî din li şoreşê temaşe bikin û bi piştevaniya rejîmê Mosko nikare bi rolekî erênî rabe û ew bi hêvî ne ku Rûsya helwêsta xwe biguherîne. Haco behsa nerîna Rûsya ji doza gelê Kurd û mafên wan kir û got ku derbarê doza gelê Kurd herdem wan ji Rûsyê xwestiye ku alîgirê doza Kurd bin, di destpêkê de derbarê federaliyê erênî bûn lê niha ne erênî ne û ew bi hêvî ne ku di qonaxa nivîsandina destûra Sûriyê de ji Kurdan re piştevan bin. Derbarê rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê Kamîran Haco da zanîn ku divê Tirkiye bi roleke baştir bilîze û binpêkirinên ku li wê derê çêdibin ne di berjewendiya Tirkiyê de ye. Her wiha diyar kir ku Efrîn ji wan re gelekî girîng e û wan ji Tirkiyê re gotiye ku Efrîn berev rewşeke xerab ve diçe ku grûpên çekdar yên li Efrînê bi binpêkirinan derheqê gelê Kurd radibin û xelkê li wê derê bi cih dikin û Efrîn her dimîne herêmeke Sûrî û dê li Sûriyê vegere. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Komîtayê Derve ya ENKS'ê behsa rola Herêma Kurdistanê kir û got ku Herêma Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve piştgiriya şoreş û serkirdeyên siyasî yên opozisyona Sûriyê kiriye û gelek caran Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya serkirdeyên opozisyona Sûriyê kirine û piştgiriyek siyasî mezin ji wan re pêşkêş kirine. Haco herwiha tekez kir ku sê rêkeftin bi serpereştiya Serok Barzanî hatine îmzekirin bê ku piştgiriya aliyekî bike û tevî ku wan hest kir ku zerer li encûmenê hatiye kirin di rêkeftina Hewlêr yek de lê dizanîbûn ku ew rêkeftin bi hestekê netewî hatiye nivîsandin. Kamîran Haco endamê Polîtbûroya PDKS'ê di dawiya axaftina xwe de spasiya Herêma Kurdistanê kir û got ku Herêma Kurdistanê piştgiriya wan bê cudahiyê kiriye û ew yek ta niha berdewam e bi rêya piştgiriya siyasî û vehewandina penaberan de û li ser asta navdewletî jî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê kiriye û hêvî kir ku ew li ser vê helwestê ya erênî berdewam bin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê pizîşkekî bi navê Ednan Bistan tevî beriya demekî hatibû revandin û eşkencedan, careka din hate revandin. Li aliyekî din melayekî Ereb grûpên çekdar rezîl dike. Bi tenê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê tawanbar û sitemkar bi serbestî û azadî dijîn û bi tenê ji ber sitemdar tawan û sitemkariya tawanbaran eşkere dike careke din tê revandin. Piştî zêdetir ji mehekê ji serbestberdana pizîşkê Kurd yê bi navê Ednan Bistan Kurdî careke din grûpên çekdar ew pizîşk revand û ji bo zîndanên xwe bir. Li gor jêderên xwecihê ragihandine ku polîsên leşkerî pizîşkê navborî li herêma Efrînê revand ji ber ku çekdarekî gilî li ser rakiribû, ew jî bi sedema eşkerekirina pizîşk Ednan Bistan Kurdî ji çawaniya revandin û eşkerekirina lêdan û eşkenceya xwe di rêya parçevîdeoyekê re dema revandina xwe ya berê belav kiribû. Ji aliyê xwe ve jî derên ser bi opozisyona Sûriyê da zanîn ku çekdarên bi navê Ebûl'ez yê bi ser Feyleqê Şam ve giliyek li dijî pizîşk Ednan Bistan Kurdî û ciwanê bi navê Mistefa Mistefa vekiribû. Ji ber ku Mistefa Mistefa parçevîdeoya ku tê de pizîşk Ednan Bistan diaxive û behsa çawaniya revandina Ebûl'ez di şazdehê meha yekê de jê re belav kiribû. Lewma Ebûl'ez soza sizadanê da û soza xwe bi cih anî. Jêderan her wiha bal kişandin ser ku polîsên leşkerî dema girtiye ser mala pizîşk, telefona wî û ya hevjîna wî jê birin. Her wiha beriya wê bi du rojan Mistefa Mistefa jî ji mal revandibûn. Tevî çespandina tawanê li ser çekdarê bi navê Ebûl'ez ku di şazdehê meha yekê de Ednan Bustan Kurdî revandibû û eşkence dabû û fermandariya Feyleqê Şam soza sizadanê dabû Ebûl'ez lê ew yek bi berovajî li ser erdê hate wergirandin ku Ebûl'ez bi serbestî û azadî û bê dadgeh û siza xwe rizgar kir û li hember de pizîşk careke din hate revandin da ku sizaya xwe bibîne ji ber ku tawanên Ebûl'ez li ser torên civakî eşkere kiribû. Pizîşk Ednan Bustan Kurdî yê ji gundê Bilîlko yê Raco di 27 meha yekê parçe vîdyo û wêneyên xwe piştî rastî lêdanê û eşkenceyê hatibû belav kiribû. Tê de diyar dibe ku bi şêweyekî ne mirovî hatiye lêdan û eşkencedan û dibêje ku Ebûl'ez û çekdarên Feyleqê Şam ew revandine. Li aliyekî din li gundê Xilalka yê navçeya Bilbilê û her di berdewamiya binpêkirinên Feyleqê Şam, grûpên çekdar yên bi ser Feyleqê Şam ve pere û telefonên her yek ji Mihemed Mistefa Dawûd, Nûrî Huso û Xalid Huso birin. الأتراك ما راح ينفض من الله ما راح Ji ber ku dawî bi zincîra kiryarên nemirovî li Efrînê nehat, êdî mile û rîsipiyên Ereb yên di nav wan grûpan de ji bêdengiya xwe derdikevin û peyva rastiyê dikin. Ku li kombûnekê de mileyekî Ereb grûpên çekdar rezîl û riswa dike û dibêje ku prensîp û rewişta şoreşê ne bi diziya gûz û zeyt û zeytûnan e û ne bi rawestandina li ser rêbendan e û standina pereyan û desteserkirina ser gundan û dizî û kontrolkirina mal û milkên welatiyan e. دم الشهداء غالي ما بنباع بتنكة زيت لك يا عمي ما بنباع بتنكة زيت ولا بنباع بشجرة زيتون ولا بنباع بشباك Li gund û navçe û taxên bajêr rojane kiryar û binpêkirinên nemirovî derheqên welatiyên Kurd têne nivîsandin û tomarkirin. Ew Kurdên yên xaka xwe û mala xwe bernedan û razî nebûn xaka xwe ji biyanan re berdin û herdem bi hêvî û omîdin ku rewş aram bibe û aştî û aramî careke din vegere Efrînê. يلعن الرجل والديه تتسبب في لعنهما تت- بتجيب لهم المسبة يعني. Bi boneya derbasbûna 40 salî li ser koça dawiya Nemir Mela Mistefayê Barzanî bavê netewa Kurd, desteya werzişvanên Kurd li Sûriyê lîstekeke Taekwondo li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Bi beşdariya çar tîman. Bi şêweyekî salane ev sala çarayê û bi boneya koça bavê neteweya Kurd Barzanî Nemir hevgirtina werzişvan li Kurd li Sûriya lehengiyeke ya Taekwondo li dar dixe. Bûyî wekî teqlîdekê ji bo hevgirtinê em li dar dixin van çalakiyan. Him ji wekî em dibînin yanî wekî teqdîrekê rêzdariyekê ji bo xebata û kar û û qehremaniya Barzaniyê Nemir jî carekê em dikin hinek wekî ji aliyê me jî wek hevgirtina werzişvan li Kurd wekî wefadariyekê ji bo xebata Nemir Barzanî. Ev çalakiya me çêkirî jî ser vegera Barzaniyê Nemir ev sala çara em çêdikin ev çalakiya hanê çar kesên muşarikin haka divê de sê ferîq muşarikin ê dibistana bazê Taekwondo û dibistana Newroz û Yekîtiya Xwendevan Ciwanê Kurdî Demokratê Kurdistan Sûriyê ew jî muşarikin divê de de îsal ev sala çara em çêdikin ev bitûla hanê. Hate ragihandin ku çekdarên PYD hejmarek din ji çekdarên DAIŞ'ê yên di zîndanên xwe de serbest berdan ku bi vê yekê hejmara çekdarên DAIŞ yên ku ji zîndanên PYD hatine serbest berdan gihişte 900 çekdarî. Hate ragihandin ku çekdarên PYD bi sedan çekdarên DAIŞ'ê ji zîndanên xwe serbest berdan. Piştî navbînkariya serokên hoz û êlên Ereb li deverê ku ew çekdar beriya niha dîl ketibûn di destê çekdarên PYD de. Li gorî zanyariyên ARKê ku çekdarên PYD 283 çekdarên DAIŞ'ê ku piraniya wan xelkên devera Minbic û Tabqa û Reqa û Dêra Zorê bûn li ser daxwaza serokên hoz û êlên Ereban ji zindanên xwe serbest berdan. Beriya demekê jî çekdarên navborî. Hejmareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê serbest berdabûn li gundewarê Reqayê. Got yekê meha borî de li bajarê Mensûra yê ku 20 kîlometreyan dikeve rojhilatê Reqayê, çekdarên Sûriyeya Demokratîk 74 girtiyên tometbar bi têkdan û tevlîhevkirina rewşa wî bajarî piştî kêmtirî heftiyekê ji girtinê serbest berdan. Ew jî li ser daxwaza şêxên hoz û êlên deverê bû. Serbestberdana tometbarên şaneyên veşartî û tometbarên bi hevkarî û endametiya DAIŞ'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve ne cara yekem e ku di heyama du salên borî de bêhtirî 900 girtiyên DAIŞ û şanên veşartî bi navbînkariya serokên hoz û êlên Ereb li Tebqa û Reqqa û Minbic û gundewarê Dêra Zorê û Girê Spî serbest hatin berdan. Serbest berdana çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tê hevdemî ku hîn bi dehan endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê binçav kirîne û girtîne di zindanên PYD'ê de. Herwiha bi dehan rewşenbîr û nivîskar û ragihandkar winda ne û kes çarenivîsa wan nizane. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Yeketiya Xwendevan û Nivîskarên Kurdistan Sûriya semînarek li jêr navnîşana pêşketina zimanê Kurdî li ofîsa xwe li dar xistin. Semînar ji aliyê diktor û akademînas Ferîd Se'dûn ve hat pêşkêşkirin. Di semînarê de Se'dûn behsa çavkanî û jêderên peyvên Kurdî û guhertinên ku li ser hatine kirin di dirêjahiya dîrokê de, herwiha zaravên Kurdî jî kirin. Gelek tişt divê na der. Ewel Ereb derbasî Iraqê nebûn. Kengî mamoste Bavê Wezan muerrix e. Ereb di qirnê çaran derbasî Kurdistanê bûn wextê Nûçeyên me bi dawî hatin, her şad û bextewer bin.